Navê min Bêrîvan Silo, xwendekara Zanîngeha Rojava, beşê Petrokîmya sala pêncemîn sala texerucê ye. Îro jî ji xwe ezmûna me yê îdare û iqtisad hebû. Yanî em bêjin wekî made hinekî ser me zehmet bû ji ber nezarî bû. Ema li gorî wilo jî wekî teqdîm me baş qedimand. Ji xwe heta niha ev ezmûna dû ye em diqedimînin. Ev jî ezmûnên dawiya qonaxê ne û piştî wê jî ji xwe ezmûnê me hîn mane û ji xwe me got em sala texerucê ne û serkeftinê ji tevahiya vela xwe re dixwazim em jî di nav. Navê min Rûnî ye, ji bajarê Kobanî me. Ez beşê bitrol im û hîro me ezmûna xwe yê bermecê kir ê komputer. A sala didiyan im ez. Me ezmûna xwe baş derbas kir û ezmûna me gelekî baş bû û ez serkeftin hemû tilaba re dixwazim. Îmtîhanatê me gelekî xweş diçin. Yanî ev bî ber ku em dixwînin wilo xweştir dare û em serkeftinê ji bo hevalê me dixwazin û î hanê em em bi hêvî ne hevalê me nû jî werin û vê xwendinê bikin û serkeftinê ji bo hemûyan dixwazin.